Xelkê Efrînê binêrin, hinek ji wan hene pênc caran koçber bûne. Koçberî bûye qedera Kurdan. Li Rojavayê Kurdistanê herî zêde Kurdên Efrînê koçber bûne. Min got hinek malbat hene hesab bikin ji sala 2011 ve heta niha pênc caran berê xwe dane koçberiyê. Cara yekem destpêka 2011 ji Helebê koçberî Efrînê bûn. Dema ku di çileya 2018 de êrîşê Efrînê kirin, Efrîn hate dagîrkirin, koçberî Şehba bûn. Di sala 2024 de ji Şehba koçberî taxên Şêx Meqsûd û Heleb Eşrefiyê yên Helebê bûn. Îsal jî şer derket li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê ji Helebê ji Şêx Meqsûd û Eşrefiyê koçberî Tebqa bûn. Li Tebqa jî şer derket ji xwe re hesab bikin temaşevanên hêja ji Tebqa koçberî Qamişlo û parêzgeha Hesekê bûn. Pênc caran. Malbatek di 15 salan de pênc caran koçber bibe. Çi tê serê vê malbatê? Koçberên Efrînê yên li Qamişlo ne ji Rûdawê re diaxivin. Dibêjin em ji koçberiyê êdî westa bûn. Êdî em dixwazin vegerine malên xwe li Efrînê.